لروج آوای کردستانê weşana radyo êdî roleke berçav di medyaya xwecehî de dibîne û babet û pirsgirêkên deverê ve diguhêze. Radyoya Amûdê FM yek ji wan radyoyên ku piştî qedandina dema testê niha weşana wê li bajarokê Amûdê û gundên derdora wî tê bihîstin. Ev xula me ku ana birê vedire ev xulek taybet bu grupa karmendên radyoyeke paşerojê. Ev radyoya Amûdê FM em dixwazin ku evan xwendekara vê grupê rahîner bikin fêrî zimanê wan bi awakî durist ji bo ku di siberojê de xweşik bi awakî durist bilêv bikin. Bi gotina serpereştiyarên radyoyê piştî 6 mehan ji testê kostranên Kurdî, Siryanî û Erebî de hatin weşandin, niha dest bi weşana normal hatiye kirin û rojane 4 saet bultenên nûçeyan tên weşandin. Ji karmendên radyoyê heftê ji sedî jin in û li gorî rêvebirên radyoyê mebest ji vê yekê handana jinê ye û beşdarkirina wê di warê medya de ye. Dema me di Amûdê FM de me kar kir di pêşî de em gelkî rahînan bûn li ser pêşkêşkirina nûçeyan bi zimanê Kurdî. Bi rastî li gor imkaniyatê menî biçûk me gavên gelekî baş jî avêtin. Lê em bi hêvînê di demê bê de em mikaribin nûçeya pêşkêş bikin bi gelek zimanê din. Amûdê FM di rûşma dengê rastiyê ji xwe re helbijartiye. Da kovgotina serpereştiyarên wê azara gelê xwe bigihînin raya giştî û zanyariyên rast û dirist bigihînin bîser û guhdarên xwe. Ême wek rêveberiya radyo Amûdê FM rastî dema ku me dest bi karê weşana vê radyoyê kir. Yek ji armancê me yên sereke ew bû ku ragihandina Kurdî li Kurdistana Sûriyê bi pêş keve û ber bi ragihandineke azad ve biçe. Bi gotina berpirsên radyoya Amûdê FM ew hewel didin ku zimanê toleransê û çanda hevtêgihiştinê di navbera pêkhateyên herêmê de belav bikin.